Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xwedê Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî yê ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê ya heta roja qiyametê. Gelî temaşewana gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa di weşaneke zindî de em bi hev re ne. Dersa me di derheqê ayetên ku Allah Teala behsa cehennemê û kafira kirî di Qurana pîroz de ev dersa sisiya ye ku em dikin 77 caran ku Allah Teala navê cehennem derbas kiriye di Quranê de behsa cehennemê dike. Ji xeynî îdî ku navê cehennemê gelek navê wê din hene bi nav ne dinê jî derbas dibe lê bi navê cehennemîtî 77 cara di Quranê de derbas dibe. Em gihane sûretê Îsra ayeta heşta. Sûretê Îsra ayet heşt Rebbê alemê dibêje çi? Bismillahirrahmanirrahim. Ve cealna cehenneme lil kafirîne hasîra. Me cehennem ji kafiran re kiriye cihê heps û zîndanê. Cehennem me ji kafiran re gerandiye cihê heps û zîndanê. Ha. Ava ji vê ayetê jî eşkere eşkere hate fêmê gelê temaşevana ku cehennem ji kafira re ye. Ji kafira re cehennem heps û zîndan a. Wê tê de wene hepskirin cihê zîndanê ya. Inne hazel Qur'ane muheqeq ev Qur'an ev Qur'an Yahdî lîlletî hiya aqwem Berê mirova, berê însana didê riya herî rast. Ev Quran Inne hazel Qur'ana Muheqeq ev Quran yehdî lîlletî hiya aqwem Hîdayeta rênîşana mirova dike ba riya rast ba, herî rast. Naxwe riya rast riya vê Quranê ye. Rêya ku ne rêya Quranê bê hemû rê dalaletê, rê şaşîtiyê û rê windabûnê ne. Û dîsa ev Quran ve yubeşşirul mu'minîne ellezîne ye'melûne salîhatî ev Quran mizgîniyê didê wan bawermend, wan mu'minê ku emelê salih kirin. Bawermend ewil gore îman anîbê, divê ku îman anîbê û emelê salih kirbê. Emelê salih çi ye? Çiqa tişta ku Xwedê û Pêxember jê razî ne. Haydî van bawermendê ku emelê salih kirin, ev Quran mizgîniyê didê wan. Mizgîniya çi didê wan? Dibê enne lehum ecren kebîra. Dibê ji wan re xelateke, ucreteke mezin heye. Naxwe wezîfa vê Quranê ku mizgîniyê bidê bawermenda. Bawermendê ku emelê salih kiribin ji wan re ucreteke mezin heye. Vê mizgîniyê dê wan. Ê gelo êdî mizgîniyê dê bawermenda bi cennetê bi wê ucreta mezin. Ka êdî mizgîniyê didê kafira bi çi? Got wa ennellezîne la yu'mînûne bil axîretî lê didê wayê got îman û baweriyê bi axiretê nayênin dibê e'tedna lehum ezaben elîma wa ennellezîne la yu'mînûne bil axîretî muheqeq wanê got îman û baweriyê bi axiretê nayênin Allah Teala ji wan re dibêje e'tedna lehum ezaben elîmen me ji wan re ezabekî bi êş me ji wan re hazir kiriya û amade kiriya. Belê. Ava nexweş vê ayetê jî eşkere eşkere hate fêhmê. Go ê go îman anîbê emelê salih kiribê mizgîniya cenneteka ucreteke mezin ji wan re heya. Lê ê go bawerê bi axiretê nayênin ew kîn in? Yê go bawerê bi Allah Teala û pêxemberê wî û kîtaba wî newênê mana go bawerê bi axiretê jî nayênê. Erê. Dîsa sûretê Îsra ayet 18. Rabbê alemê dibê men kana yuridul acileta kesê go acîlê bixwazê yanî ya bilez go dinyaya kesê go dinyayê bixwazê heyata dinyayê tercîhî li ser heyata axiretê bike. Dinyayê ji xwe re bineqênê. Haya wî ji axiretê nîne, bîr û baweriya wî pê nîne, êdî lomanê ji axiretê re haziriyê nake, îmanê nayêne û emelê salih nake. Tamam, tu dinyayê dixwazê. Eccelna lehu, em ê jê re bilez ênin, ma neşau, Eccelna lehu fîha, em ê di dinyayê de bilez dinê de tişta ku em bixwazin, lîmen nûrîdu, ji kesê ku em bixwazin me bê me çi xwest em ê dinê de. Yanî ne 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 weke xwestina wî bê. Yanî kê çi xwest em di dinyayê de nadinê de. Ha tu dixwazê dinyayê tamam bê me êdî çi xwest ji kê re em ê bidine wî. Lê belê summa teyra cealna lehu cehennem me cehennem jê re çêkiriya. Yaslaha ew ê bikeve wê cehennemê de. Mezmûmen medhûra Got zema wî werê kirin, werê pîskirin û rezîlkirin û ji rehma Xwedê werê qewirandin û dûrkirin. Naxwe ewan kesê ku dinyayê tercîhî ser axiretê dikin, yanî dibine kafir, ji axiretê re bîr û baweriyê û haziriyê nakin. Ê xwe Teala dibê em ê cehenemê pişt re em ê cehenemê jê re gerênin û wê keviyê de û ebedî wê tê de mênê û zema wî werê kirin. Lê wemen arade el axîreta lê kesê ku axîretê bixwazê yanî ji axiretê re haziriyê dike bi îmanê û bi emelê salih û we sea leha se'yeha û ji bo wî axiretê jî xebata wê dike. Xebata axiretê çi ya? Gotî îmanê bênê û emelê salih bike û we we mu'mînûn Xebatê ji axireta xwe re dike û bawermend bê, ehlê îmanê bê, naxwe ku ne bawermend bê feyde nake. Feulaîke vanê wilo kane se'yuhum meşkûra. Xebata wa wê ji wa were qebûlkirin. Naxwe fillah jî bin, yehûdî jî bin, hineke dinê jî bin, temam divê baweriya me bi axiretê heye, piştî mirinê saxbûn heye. Bê wela ez ê ji axireta xwe re tiştekî kim. Lê tu ne mu'min î. Tu ne mu'min bê, ewqa xebata ku te kirî wê bişewitê. Fillah bê, Yehûdî bê, tamam baweriya we bi hebûna Allah Teala heye, baweriya we bi Îsa pêxember jî heye, baweriya we bi Încîlê heye, baweriya bi Tewratê heye. Lê belê ji ber ku baweriya we bi pêxemberê dawiyê û kîtaba dawiyê Muhammed aleyhissalatu vesselam û baweriya we bi Quranê nîne, ew îmana we nayê qebûlkirin. Her çiqa hebûna axiretê qebûl bike jî, Li gorî xwe dibê ez ê ji axireta xwe re tiştekî kim lê ne mu'min e. Şertê îmanê çi ye ku baweriyê bi hemû pêxembera û bi hemû kîtaba bênê. Ha vanê wilo feulaike kane sa'yuhum meşkûra wê xebata wan wê ji wan were qebûlkirin. Kullen numiddu haulai Her yekî ji vana em ê bidine wan. Yê dinyayê jî em ê ji rehm û kerema xwe bidine wan li dinyayê û yê axiretê jî em ê bidine wan. Wa haulai min ataî rabbîk evana dana Rabbê te ya. Li dinyayê bidê kê nedê kê li axiretê wê bidê misilmana nedê kafira ew dana Rabbê te ya. Wa ma kane atau rabbîke mehzûra dana Rabbê te Ser ti kesî nayê men'ekirin. Kes nikarî gava Rabbê te tiştek da. Mesela li vê dinyayê dê kafir e. Kes nikarî bê te çima daye kafir e. Yaw neyarê te ne jî. Neyarê Allah Teala ne, neyarê dînê Îslamê ne jî Xwedê Teala ev ava ku em dibixwin daye kafir e jî. Dinya bêhtir daye wa. Kes nikare bê ya Rabbî avane neyarê te ne te çima daye wa û te nedaye ma em nikarin îtîrazê bikin. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê heger. Got qedr û qîmetê dinyayê li cem Allah Teala bi qasî pirtê mêşekê jî hebana, qurtek av jî nedida kafira. Yanî dinya û tiştê di dinyayê de li cem Allah Teala bi qasî pirtê mêşekê jî bi qîmet bana, ê ev av jî ya dinyayê ya. Ê naxwe ev ava bi qîmet qurtek jî jê nedida kafira. Ê pane vaya êdî ne av, zêr û zîv û mal û filan û hemû tişt bi ser wa de rijandiya. Wê qîmetê dinyayê nîna. Xwedê Teala dibê meta'un qelîlun. Çend rojê dinyayê bila bixwin û vexwin keyfa xwe mêzênin, keyfê û şahiyê bikin, dibê summa ma'wahum cehennem. Dibê pey re cihê wa cehennemê ye, we bi'sel mesîr, ew der devereke pîs e. Unzur keyfe fazzalna ba'zhum ala ba'zin de mêzêne ya Muhammed. Gelî mirov, gelî mislimana mêzênî ji xwe re. Bê çawa me hinek ser hineka re girtina yanî dane hineka me hinek ser hineka re girtina hineka zêde daye wa. Lê belê welel axiretu ekberu derecatin derecê axiretê meqamê axiretê ku di axiretê de Allah Teala bidê bawermenda ew êdî ji ê dinyayê ku didê kafira bi qat qat meztir in û ekberu tefzîla û qedr û qîmetê wê hê meztir a. La tec'al ma'allahi îlahen axera Bi Allah re îlahekî din qebûl neke, çêneke. Yanî tu ez ê Allah jî qebûl kim, hebûna Allah Teala ez ê qebûl bikim, lê ez ê pê re îlahekî dî jî qebûl bikim, wilo neke. Ji xwe însanê dinyayê zehfê wana ha vê şirkê dikin. Ne ku hebûna Allah Teala red dikin, înkar dikin. Kafir Hemî jî exlebê wan e hebûna Allah Teala, zehfê wan e hebûna Allah Teala qebûl dikin. Ne ku înkar dikin. Lê ev bawerkirina bi hebûnê tenê wan nake mu'min. Dîsa dibine kafir. Ê çima dibine kafir? Lewra bi Allah Teala re îlahekî din qebûl dikin. Yanî şirîka ji Allah re çêdikin. Yanî heqê îbadetkirinê nadine Allah, ji xeyrî Allah didine hinek serok û mezin û pêşîvanê xwe. Însanekî weke xwe dikine îlahê xwe, dikine Rebbê xwe. Çawa dikine îlahê xwe, dikine Rebbê xwe? Yanî heqê hakimiyetê, heqê qanûnçêkirinê Heqê rêveberî û yûnetimê didine destê wan serok û mezinê xwe. Îro zehfê însanê dinyayê weke ku Allah Teala di sûretê Yûsif ayeta 106 de gotiya Wela yu'minu ekseruhum billahi illa wehum muşrîkûn Zehfê însana îmanê bi Allah Teala nayênin illa ku tênin jî muşrik in. Yanî baweriya we bi Allah Teala heye hebûna wî lê belê şirîka jê re çêdikin. Mesela qanûnê Allah Teala şerîeta wî qebûl nakin, îlehtî û rebbîtiyê ji wî distênin, ji xeyrî wî îlehtiyê û rebbîtiyê yanî qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah didine hinek însanê weke xwe. Ava dibine muşrik. Êdî bi Allah re ti îleha çê neka, feteq'ude mezmûmen mexzûla. Lê naxwe wê Tê rezîl û riswa bibê û tê bi tenê bimênê. Dîsa sûretê Îsra ayet 61 û berdewama wê. Ya Muhammed vê jî bi bîr bêne. We iz qulna lil melaîketî wexta ku me ji melaîketa re got wî wextî bi bîr bêne. Me ji melaîketa re me got uscudû lî Adem ji Adem re hene secdê. Fesecedû ew jî çûne secdê îlla îblîsa. Îlla îblîs neçû secdê. Yanî şeytan navê wî îblîs e neçû secdê. Qala îblîs got, şeytan got. Escudu lîmen xeleqte tînen Ma ez ê çawa herme secdê ji wî kesê ku te wî ji heriyê xuliqandiya? Ma ez ê çawa ez ê jê re çime secdê? Qale şeytan got, Araeyteke haze-llezî kerremte aleyya. Evê got te wî ser min re girtî yanî ev Adem got te wî ser min re girtî ma zê çawa jê re çime secdê? Ma ev e yanî ê got te ji min çêtir dîtiya. Le în axertenî île yewmil qiyametî eger got heta roja qiyametê tu min muhletê bidê min Tu rihê min nastênê tu min sax bihêlê Le ehtenîkenne zurrîyetehu îlla qelîla Ez ê zuriyeta wî hemûa ji lê derxim. Ez ê kime bin kontrola xwe de îlla hindik kesa. Yanî zehfê zuriyeta Adem ez ê xime bin kontrola xwe de îlla hindik kesa. Qale şeyt Allah Teala got izheb got hera femen tebi'eke minhum kî ji wan zuriyeta Adem li pey şopa te û riya te herê fe innema cehen fe inne cehennema cezaukum cezaen mewfura Cezayê we cehenneme ya. Cezayekî tam wek emelê we û kirinê we ya. Yanî piştî ku hûn li hember kîtaba min û pêxemberê min û dînê min hûn rabin, ê naxwe cezayê we tam ji cinsê emelê we ye, cezayê we cehennemê ye. Dîse sûretê Îsra ayet 97. Wemen yehdîllahu kesê ku Allah Teala wî hîdayet kiribê fehuvel muhtedî ew e ê di hîdayetê de. Yanî ê ku li pey vê hîdayetê werê ya ku Allah Teala rêya ku şanî wî kiriya ê ku li pey wê herê ew î di hîdayetê de. Lê wemen yudlîl kesê ku Allah Teala wî ji rê derxê Yanî xwe layiqî hîdayetê nekiriye heta ku Xwedê wî hîdayet nekiriye êdî wî ji rê derxistiye, Felen tecide lehum ewliyaa min dûnihî Ji xeyrî Allah tu ti weliyekî ji wan re nabînê, ti dostekî ji wan re nabînê, We nehşuruhum yewmel qiyameti ala wucuhihim umyen Em ê roja qiyametê wa ser rû, ser devkî em ê wa heşr bikin, kom bikin bi korîtî, û we bikumen û lal we summen û ker. Ker û kor û lal. Em ê wa êne heşrê û ma'wahum cehennem û cihê wa jî cehenneme ya. Erê. Kullema xebat çiqa ku agirê cehennemê hinekî weke sekinî, zîdnahum seîren em ê bêhtir agir li wa gurî bikin. Em ê agir li wa pêxin. Naxwe ê ku vê hîdayeta Allah Teala vê riya Allah Teala rê ji xwe re qebûl neke ji rê derkeve Allah Teala dibê em ê roja qiyametê Li ser dû, li ser rûyê wa, li ser devê wa xirxir wilo serdevkî em ê wa heşr bikin êne meydana mehşerê û yê wê kor bin û wê lal bin û wê ker bin û cihê wa jî cehennemê ya. Zalike cezauhum ha ev cehennem cezayê wa ya. Bi sebeb çi? Ya çima cezayê van kafira cehennemê ya? Bi ennehum keferû bi ayatîna ji ber ku ayetê me red kirin, înkar kirin, bûne kafirê bi ayetê me. Ayetê me red kirin. Ya bê çawa tu dewletekê de bê. Ew dewletê dinyayê jî însan ne weke te ne ha, ne wa te xuliqandiya, ne wa av daye te, ne wa çav û ziman û dest û ling û çav û mîde û kezeb û rûvî dane te. Ew jî însan ne weke te ne. Qanûnna çê dikin. Çend heb zilam lev rûdinin giregirê dewletê, qanûnna li şikîsî xwe li gorî xwesteka dilê xwe qanûn û nîzamna çê dikin û wî bi milyona miletê xwe didine tedbîqkirin. Got tu wê qanûna wî qebûl nekê bê çawa te ceza dikê serê te diperçiqênî û te heqî wî jî nîne. Ez ne mecbûr im. Qanûnê wî qebûl bikim. Qey wî çav daye min. Qey wî av daye min. Qey wî ez xuliqandime heta ku ez wî ez xuliqandime qey heta ku ez qanûnê wî li xwe qebûl bikim. Na, ez ne mecbûr im qanûnê însanekî weke xwe qebûl bikim. Ez bime kolê wî însanê weke xwe. Yê ku ez xuliqandime dibê ku ez ebdê wî bim, ez kolê wî bim. Yawa ne mecbûr bime kolê te, tu jî însanekî weke min î. Qanûna çê dikê. Gava ez ya qanûnê wî nekim min ceza dikê min dikujê min serê min diperçiqênê. Ê wextê ku îdî Allah Teala te xuliqandiye û tu ava wî dibexwê û tu li ser erda wî û tu oksîjena wî û team û fêkiyê wî tu îstîfadê jê dibînê ê xwe Teala dibê cehenemê cezayê wa ceheneme ya ev cezayê wa ye bi sebeb ku bûne kafirê bi ayetê me ayetê me yanî qanûna me kîtaba me qebûl nakin û weqalû û kafir halo dibêjin eîza kunne îzamen we rufaten Ma çawa wextê ku em bûne hestî û em bûne wilo hûr hûr bûn, bûne ax, a inna lemeb'usûne xelqen cedîda. Ma em ê çawa careke dî sax bibin û xulqiyeteke nû em ê çê bibin, yanî henekê xwe me dikin. Erê. Yanî red dikin, înkar dikin. Îdî Allah Teala cewaba wa da, bersiva wa da. Go ewelem yeraw ma qey namêzênin, ma qey nabînin. Go ennallahe lezî xeleqe semawatî wel erz. Ew Allahê go asîman heft tebeqe ezman û heft tebeqe erd xuliqandiya. Qadirun hêz û qeweta wî heye ala en yexluqa mislehum ê weke wa dîsa bixulqênê we ceale lehum ecelen û her yekê ecelek wextek ji wa re daniya ku la reybe fîhî ti şek û şubhe û guman tê de nîna fe ebe zalîmûne îlla kufûra zalim ji kafirtî û înkar û nankorî û reddê pê ve tiştekî dî nakin. Wel kafîrûne humû zalîmûn. Ji xwe kafir zalim in. Zalim kafir in. Kafir zalim in. Zulma mezin heye û zulma piçûk heye. Zulma mezin got heqê însanekî weke xwe tu jê bistênê, tu neheqiyê lê kê, tu zulmê li heywanekî bikê, barê giran lê kê, wî tî bihêlê, birçî bihêlê, wî biwestênê, bibetlênê, tî bihêlê, birçî bihêlê. Di sermê di germê de tu eziyetê bidiyê de ev zulma ku em xwe bi xwe li di nav hev de li heqê xwe ê hevdû ji hevdû bistênin. Ez karibime bi te ez heqê te ji te bistênim. Tu karê bi min te heqê min ji min bistênî. Êdî zulma mezin ku înne şirke la zulmun azîm muheqeq şirk zulma mezin e ku êdî heqê Allah Teala hakimiyetê Ji wî re em ji wî distên heqê îlahtî û rebbîtiyê ji wî re ye. Heqê ku em îbadet ji Allah tenê re bikin, em îbadet ji qanûn û nîzama Allah Teala re nekin, ji qanûn û nîzamê însanekî weke xwe re em îtaat bikin, ava te îbadet te nedanî cihê wê. Te heq ji Xwedê stan te da yekî dî, avanê wilo kafir in, zalim in. Erê. Dîsa di sûretê Kehf ayeta sedî de Rabbê Alemin dibê we arazna cehenneme yewmeyzin lil kafirîna. Dibê wê rojê me cehennem ji kafiran re pêşkêş kiriya. Wilo ma aniya pêş huzûra wan Arzan we arazna cehenneme yewmeyzin lil kafirîne arzan em cehennemê ji kafiran re pêşkêşî wa dikin têne huzûra wan a. Cehennem ji kafiran re ye. Ava Allah Teala li vê dirê jî eşkere eşkera. Êdî kafir kî ne? Mezina Allah Teala dibê me cehennem ji kafiran re amade kiriye, aniye cem wan. Ê gelo êdî kafir kî ne? Em ê çawa qerarê bidin? Em ê li vê laboratuara Quranê derbas bikin. Ka bê ma laboratuara Quranê wê bê kî? Ava ye. Ellezîne kanet a'yunhum fî gîtan an zikrî. Ew ê ku çavê wan perdekirî bû ji zikrê min yanî ji Qurana min. Navekî vê kîtabê zikr a. Navekî vê Quranê ez zikr, bîranîn. Ê ku çavê wan ji vê kîtabê kor a, perdekirî ya. Vê qanûna min nabînin. Ew ji xwe re qanûn û nîzamna çêdikin bi navê layîqliqê û ilmaniyê û demokrasiyê û komunîzmê, sosyalîzmiyê û tiştine dinê werhasil ferq nake. Mecûsî bê, komunîst bê, ateîst bê, êzîdî bê, filetî bê, hîndûîzm bê, şîntoîzm bê, bûdîîzm bê. Va dînê li dora Çînê û Japonê werhasilî kelam. Zikrê min nabînin, ew ji xwe re diçin qanûn û nîzamna çêdikin. Ve kanu la yesteti'une sem'en û kafir ew in, ew ê ku çavê wan vê kîtaba min nabînê û guhê wan jî hes nake. Ayetê min ji wan re têne xwendin lê xwe ker dikin. Ne li hesabê wa tê. A kafir ev in. Na xwe kî vê Quranê qebûl neke, vê qanûna Allah Teala kî qebûl neke û guh lê neke, nebînê û hes neke ew kafir e. Ah. Ava formula kafirtiyê Allah Teala di vê kitabê de ji me re dibêje. Ê ku vê Quranê nebînê, fam neke, xwe jê re kor bike û xwe jê re ker bike, min nedîtiye, min nebihîstiye, nizanim, a kafir ew a. Efehesibellezîne keferû Qey vanê kafir hesêb dikin Go en yettexizû îbadî min dûnî ewliyaa Go ebdê min ji xwe re dikine welî, ji xwe re dikine serok û mezin û pêşîvan û ji xeynî min. Yanî min nakine weliyê xwe, min nakine dostê xwe, min nakine mezinê xwe, hakimê xwe. Diçin ebdê min ê ku min wa xuliqandiya, ebdê min ji xwe re dikine serok û mezin, welî. Yanî amir, hakim, îleh, rab, yonetîcî, rêveber, qanûnçêker. Yaw ez im Rebbê we, min we xuliqandiya, hûn li ser erda min in, hûn ava min dibexwin, hûn taam û fêkiyê min dixwin û dibexwin. Min we xuliqandiya, divê ku hûn min ji xwe re bikine Reb û îlah. Ez im Rebbê we û îlahê we. Yanî ji min pê ve kesî dî heqê wî nîne ku qanûna ser serê we çêkê. Hûn hakimiyeta min û îlahtiya min û Rebbê min, Rebbîtiya min, qanûna min hûn qebûl nakin. Hûn diçin însan ku min wa çêkiriye ebdê min in, hûn wa dikine îlah ji xwe re, hûn wa dikine serok ji xwe re, hûn wa dikine mezin ji xwe re, hûn wa dikine rêveber û yonetîcî ji xwe re. Ya ma vanê kafir hûn hûn yanî hûn zan dikin û hesêb dikin ya. Ya çawa hûn ê dev ji min berdin? Hûn ê herin ebdê min, hûn ê ji xwe re bikine serok û mezin. Weke niha însanê dinyayê hemî wilo dikin. Qanûnê Allah Teala qebûl nakin, îlahtiya Allah Teala qebûl nakin, diçin însan ne weke xwe dikine serok û mezinê xwe û heqê hakimiyetê û qanûnçêkirinê dikine destê wan de. Êdî Allah Teala wan tehdîd dike. Dibe Înna a'tedna cehenneme lil kafirîne nuzulen Muheqeq me cehennem me ji kafiran re amade kiriya ku dera ku wê bikevnê de. Yanî nuzula wan, haziriya wan a me cehennem ji wan re hazir kiriya. Heval vê dê aşkera aşkera Allah Teala dibêje Dibê ê ku min neke îlahê xwe, min neke weliyê xwe, min neke dostê xwe, min neke hakim, îlah û reb ji xwe re, herê însanekî dî bike hakim û îlah û reb ji xwe re, dibê ev bûn kafir, me ji kafiran jî cehennem hazir kiriye. Qul tu bêje ya Muhammed hel nunebbiukum bil exserîne e'mala Ez ji we re bêjim ka ê ku di emelê xwe de xisiriye xebata wî hemû di xisarê de ye ez ji we re bêjim. Avazê ji we re bêjim. Ellezîne zelle sa'yuhum fil heyatid dunya Ew ê ku xebata wa ya di heyata dinyayê de hemû winda ye, dişewitê pûç û beredayî diçê. Û ew wehum yehsebûne ennehum yuhsinîne sun'an ew li cem xwe dibe em sinetekî qenc dikin. Bes ana dewletê dinyayê hemû bi yek carê însanê dinyayê partî, orgut, cemaet qanûna Allah Teala red kirine, înkar kirine û wa ji xwe re qanûn çêkirine. Her partiya dinyayê, dewletê dinyayê hemû dibê layîqliq, hemû dibê komunîzm, hemû dibê sosyalîzm, hemû dibê ilmanî, sosyalîstî, komunîstî, demokrasîtî. Ew li cem xwe dibê em zaf sinetê qenc dikin. Dibê ev demokrasî tiştekî baş e. Dibê layîqliq, ilmanî tiştekî qenc e. Dibê komunîstî, sosyalîstî, şiyûîtî dibê tiştekî qenc e. Ew li cem xwe wilo hesêb dikin lê belê ew ne tiştekî qenc e. Ew xebata wa ya dinyayê hemî diçê. Ha ev e. Ulaikellezîne keferû biayatî rabbihim. Ew kî nin ê ku emelê wan, xebata wan ya di dinyayê de hemû pûç û beredayî ye û dişewitê û li cem xwe dibê welam sinetekî qenc dikin. Ew kî nin? Ha ev in. Ulaikellezîne keferû biayatî rabbihim. Ew ê ku bi ayetê Rabbê xwe yanî bi vê Quranê dibine kafir yanî red dikin, înkar dikin. We lîqaîhî û kafir dibin înkar dikin ku bê leqayhatina Allah Teala yanî em naçin huzûra Allah Teala. Naxwe kî ayetê Allah Teala red û înkar bike, henek û tinazê xwe pê bike, ev ya xebata wî hemû dişewitê, emelê wî, kirinê wî hemû dişewitin, fehabitat a'maluhum, emelê wan dişewitin, Êdî Xwedê Teala dibê fela nuqîmu lehum yewmel qiyameti weznen Roja qiyametê ji xwe em ji wan re mîzanê jî nadênin. Yanî ne hewcê ku em emelê wa kêlomêzîn bikin, bipîvin. Ji xwe dîrek cehenemî ne. Zalîke a hal wê ya. Ev ya cezauhum cehennem. Avanê wilo cezayê wan cehenneme ya. Cezayê vanê wilo cehenneme ya. Çima? Bîma keferû. Bi sebeb ku bûne kafir wettexezû ayatî we rusûlî huzwen û ayetê min û resûlê min henek û tinazê xwe bi wan kirine. Naxwe çima bûne kafir? Cezayê wan çima cehenneme ya? Ji bo ku henek û tinazê xwe bi ayetê min dikin û henek û tinazê xwe bi resûlê min dikin. Bê çawa îro dewletek, dewleta kîjan dewleta dinyayê bê, tu lê bê. Serok û mezinê wê dewletê, esker û polîsê wê dewletê emrekî ji te re bişênin û te henekê xwe bi wî walî û qaymeqamê wê dewletê bikê û te henekê xwe bi qanûna wê bikê. Bê çawa ew dewlet wê werê te serê te biperçiqênê, wê te bikujê, wê te teror û îrhabî îlan bikê. Ne wilo, wa jî însanekî weke te ye ha, ne ne wî te xuliqandiye. Fêm bû? Îdî Allah Teala jî dibê ê ku ayetê min, qanûna min, kîtaba min û resûlê min henek û tinazê xwe pê bikin, red û înkar bikin, dibê cezayê wa ceheneme ya. Cezayê wa ceheneme û xilas. Lê belê ê kafira ku cezayê wa ceheneme ye, ka îdî ê mislimanê bawermendê emelê salih kirina cezayê wa çi ya? Got Innellezîne amenû, lê muheqeq wanê ku îman anîna, we emîlus-salîhatî û emelê salih kirina, kânet lehum cennâtul fîrdewsî nuzûlen, Cennetul Firdews cihê wan in. Ew Cennetul Firdews cihê wa ye, wê dakevine Cennetul Firdewsê û xalidîne fîha, heta hetayê jî wê di wa cenneta de bin û la yebğûne enha hîwelen, naxwazin ku jê derkevin neqil bibin jî. Belê. Gelê temaşewan em ê berdewam bikin hê ayetê derheqê cehennemê û kafira de hê zehf in em ê bêjin. Ve yeqûlul însanu însanê kafir dibêjin. Sûretê Meryem ayet 66. Sûretê Meryem ayet 66. Ve yeqûlul însanu însanê kafir dibêje E îza ma mîttu lesewfe uxrecu heyyen Ma çawa wextê ku ez mirim ez ê careke dî werime saxkirin, ez ê derkevim ji tirba xwe û bi saxîtî ez ê çawa sax bibim? Yanî red dike, qebûl nake. Îdî Allah Teala bersivê dide, dibê Ewela yezkurul însanu Ma qey ew însanê kafir nayênê bîra xwe ku enna xeleqnahu min qeblu me berê me wî çê kiribû we lem yeku şey'en û ne ti tişt bû. Di ûrê diya wî de, di malzaroka dayikê de ji tilopek ava bavê wî û ji hêka diya wî me wî xuliqand û ne ti tişt bû. Ma vê nayênê bîra xwe. Ew Allahê ku vî tiştî karibê bike, karê piştî mirinê careke dî wa sax bike. Haydî ev kafirê wilo ku red û înkar dike, Allah Teala qesem dike dibê Fewerabbîke ez bi Rebbê te sond dixwim ya Muhammed ez bi Rebbê te yanî behsa xwe dike. Lenehşurennehum Em ê wan kafira heşr bikin, kom bikin li meydana mehşerê weşşeyatîn Em ê wan û şeytanê wa, serok û giregirê wana em ê wa kom bikin Sümme lenuhzirennehum hewle cehenneme cisiyya Em ê wa li dora cehennemê çokşikestî, lingşikestî golo ser çokê xwe bikevin. Em ê wa wilo kom bikin. Erê. Dîsa di sûretê Meryem ayet 86. Rabbê Alemin dibê we nesûqul mucrimîne em ê van zalima van kafira bajon îla cehenneme wîrden em ê wan sewq bikin bi bal cehennemê ve em ê bajon. Dibê em ê va kafira va zalima em ê wa bajon baskî cehennemê ve. Dîsa di sûretê Taha behsa wan sehîrbazê Fîrewn gava îman bi Mûsa pêxember anîn, îman bi Rebbê Mûsa anîn. Firewn ji wan re gotibû, Heger hûn zora Mûsa bibin, hûn xelebetiyê lê bikin, ez ê we nêzîkî xwe bikim. Sihîrbaza gotibû ma gava em zora Mûsa bibin, xelebetiyê bikin ma ucretek ji me re heye? Firewn gotibû, Erê, ez ê we nêzîkî xwe bikim. Ez ê we nêzî saraya xwe bikim. Lê peyra ku van sihîrbaza heqîqet dîtin, ya wan sihirbazî bû. Lê ya Mûsa ku kopalê xwe tavêt, dibû marek, ew heqîqî bû, bi rastî bû. Sihîrbaza fêm dikir ku ew heqîqet e û ya wan hîle ye. Îdî sihîrbaz çûne secdê, îman anîn. Qala, Fîrewn ji wan re got, Amentum lehu? Ma çawa we îman û bawerî bi Mûsa anî, qebla en azene lekum, hê ku min izin û destûra we nedaya, hûn çawa îmanê pê tênin? Innehu lekebîrukumul-lezî allemekumus-sihra, ew mezinê we ye wî ye we elimandine sihrê. Feleuqetti'enne eydiyekum, ez ê destê we qut bikim, we erculekum lingê we qut bikim min xîlafin çeporast û. Ev Firewn wan sehîrbazê xwe tehdîd dike. Weleusellîbennekum ez ê we daleqênim fî cizû'in nexlî bi çiqilê dara ve, darê xurma. Welete'lemunne hûn ê zanibin eyyûne eşeddu ezaben we ebqa ka ezabê kê ji me dijwartir a û yê kê baqîtir a. A. Firewn wilo wa tehdîd kir. Qalû, îdî va sehîrbaza got, Len nu'sîreka, em te naneqênin, ala ma ca'ene minel beyînat, yanî van delîlê eşkere ku ji me re hatina, em te tercîhî wan nakin. Em Rabbîtiya te û îlahtiya te qebûl nakin, em ê ji van mucîzatê ku Allah Teala li ser destê Mûsa pêxember şanî me kiriya, em ê wan qebûl bikin, em te îlahtî û Rabbîtî qebûl nakin. Em te tercîhî ser van delîla, ser van mucîzaya û wellezî feterena û li ser wî Xwedayê ku em xuliqandine ji tinebûnî çêkirina, em te tercîhî wî Xwedayê xwe nakin. Yê ku em xuliqandine bê kî ya? Em ê îmanê bi wî bênin, em ê wî kine Rebbê xwe, em ê wî kine îlahê xwe. Em te tercîh nakin. Feqzî ma ente qazin, tu çi dikê bika? Eke got bê tu ji babê xwe de bêminetî, tu çi dikê bika? Te Firewn wa tehdîd kiribû, gotibû ez ê we daliqînim. Ez ê dest û lingê we çeporast û jêkim. Êdî got tu çi dikê bika? Înnema teqzî hazîl heyate dunya. Got tu karê li ser vê heyatê, di vê heyata dunyayê de tu hukum bikê yanî tu me ceza bikê. Heta me sax bin tu karê me ceza bikê. Lê piştra tu nikarê hukum bikê. Înna amenna bî rabbîna. Ev sihîrbaz dibêjin me îman bi Rebbê xwe aniya, liyexfire lena xetayana, deqene gunehê me efû bike, we ma ekrehtena eleyh mine sihrî, û ew sihra ku te bi kotekî te bi zorê bi me da kirin, deqene Allah Teala vî gunehê me ji sihrê jî efû bike, ew hewqa sal bû me milet me ji bo te me dikire xew da, Firewn bi van sehîrbazê xwe çerxa xwe digerand. Yanî xwe dikire îlahê Misrê, xwe dikire Rebbê Misrê. Yanî hakimiyet û yonetima Misrê kiribû destê xwe de. Bi van sehîrbaza milet dixapand. Niha jî ê ku rola sehîrbazîtiyê ji taxût û serok û mezinê zalimê dewletê dinyayê re tênin niha jî hene. Mesela axleb alimê İslamê alim mê ku bel'emtiyê dikin, ayet û hedîsê Allah Teala difiroşin, li gorî hesabê zalim û taxûta dibêjin, ew zalim û taxût bi saya wan alimê ku bel'emtiyê dikin û ayeta difiroşin û diveşêrin û sansor û meqes û embargo dêne ser wan, bi saya wana çerxa wa digerê. Ev jî dibine eynî weke wa sihîrbazan. Wallahu xeyrun we ebqa. Allah Teala çêtir a û baqîtir a. Innehu men yatî rabbehu muheqeq ê ku herê cem Rebbê xwe mucrîmen û zalim bê û kafir bê fe inne lehu cehennem jê re cehenneme heye la yemûtu fîha we la yehya ne tê de dimire Ku ji xwe re xilas bibe, yanî namirê kî ku ji cehenemê xilas bibe û wela yehya û ne heyateke xweş jî derbas dike. Erê lê wemen yatî mumînen lê kesê ku herê huzûra Allah Teala bi bawerî bi îman, îman bi kîtaba wî, pêxemberê wî, bi dînê wî îslamê anîbê û qed emile salîhatî û emelê salîh kiribê Feulaike lehumud derecatul ula, jê re dereca û meqamê bilind û mezin hene. Ku ew çi nin? Ew çi ne ew meqamê bilind û mezin? Cennatu edn in, ew baxçeyê ednê ku hatine amadekirin û tecrî min tehtiyel enhar, di binê wan re çem diherikin, xalidîne fîha heta hetayê tê de ne. Ha we zalike cezau men tezekka. Xelata ê ku xwe paqij bike ji kufrê û şirkê, xelata wî ev a, cezayê wî ev a, ê ku xwe ji kufrê û şirkê xilas kiribê, paqij kiribê, ev jî cezayê wî ya. Sûretê Enbiya ayet 29 Rabbê alemê dibêje Wa men yequl minhum innî îlahun min dûnîhî Kesê ji wan însana bêje ez îlah im ji xeyrî Allah yanî ji xeyrî Allah ez im îlahê we îlahê we ez im Mane îlahê we ez im mane wê çi ya? Yanî hûn ê ji emr û fermanê min re qanûn û nîzamê min re hûn ê îtaetê bikin. Ez ê emr û fermana li we bikim. Ez ê qanûn û nîzama ser serê we çêkim. Kî ji wan însanê dinyayê? Got bê ez îlahê we me ji xeyrî Allah. Dawa îlahtiyê bike weke Firewnê Misrê digot ez im îlahê we. Digot ez im Rebbê we yî herî mezin, bilind. Mana îlah yê ku mo jê re taat û îbadet bike. Mana îlah yê ku qanûn û nîzama ser serê me çêke. Êdî îlahê sixte hene ku însanek rabe qanûn û nîzama ser serê me çêke û îlahê heq heye ku Allah Teala ye. Kî dawa îlahtiyê bike yanî ne hewcê bi devê xwe bê ez îlah im, ez Rebbê we me. Gava heqê hakimiyetê û qanûnçêkirinê ji xwe re bibîne ew mana dawa îlahtiyê dike. Ha vanê wilo, fezalike neczîhî cehennem, em ê wî ceza bikin bi cehennemê, cezayê wî cehenneme ya, ha kezalike neczi zalimîn, ha ê zalim em ê ha hal û ceza bikin. Erê. Em ê ha hal û zalima kafira em ê ceza bikin. Dîsa sûretê Enbiya ayet 98. Sûretê Enbiya ayet 97 beriya wê em ê bêjin dibê wa iqtarebel we'dul heq ew soza heq yanî qiyamet nêzîk bûa. Feîza îdî ji nîşka ve gava qiyamet hat şaxîsetun absarul lezîne keferû vanê kafir çavê wan ditirsê. Ha wilo beloq dibê. Çavê wan wilo dimênê vekirî ji tirsa. Şaxîsetun absarul lezîne keferû. Çavê vanê kafir ha wilo ji tirsa wilo dimênê vekirî. Dibê ya weylena hey xwelî li serê me. Hey weyl ji me re bê. Qed kunna fî xefletin min haza. Dibê em e ji vê rojê em e xafil bûn haya me jê nebû. Bel kunna zalimîn. Na wela em zalim bûn. Ne ku me nizanîbû. Me zanîbû. Lê belê me zulm li xwe kir. Me qanûna Allah Teala, dînê wî, pêxemberê wî, kîtaba wî me qebûl nekir, me zulm li xwe kir. Em zalim bûn. Îdî Allah Teala dibêje, Înnekum win we ma te'budûne min dûnîllahî. Win ey kafirno. Û yê ku ji xeyrî Allah hûn îbadet ji wan re dikin. Hasebû cehennem, win êzingê cehennemê ne. Win darê şewata cehennemê ne. Entum leha warîdûn, win ê bikevine wê cehennemê de. Yanî win ey kafirno û ew serok û mezinê wê ku we ji wan re îbadet dikir. We kiribûne îlahê xwe, we kiribûne Rebbê xwe. We qanûn û nîzama we, we ser qanûna Allah Teala re we girtibû. Qanûna însanekî weke xwe, hûn ser qanûna Allah Teala re hûn digirin. Qanûnê ku însanek çêdike, însanekî weke te qanûna çêdike, Ew însan jî weke tê qanûnekê çêdike, tu heqê qanûnçêkirinê tu dê wî û tu qanûna wî ser qanûna Allah Teala re tu digirê. Ava te jê re îbadet kir. Tu qanûna kê qebûl bikê te wî kire îlahê xwe, te ji wî re îbadet kir. Îdî Allah Teala dibê win û ew îlahê wey sixta, ew Rebbê wey sixta, ew qanûnçêkerê we serok û mezin û weliyê wey sixta, Dibê hûn hemû hesabû cehennem, hûn êzingê cehennemê ne, hûn darê cehennemê şewata cehennemê ne. Entum leha warîdûn, hûn ê kevnê de. Erê. Îdî Allah Teala dibê lew kane haulâi alîheten, evan serok û mezinê wa hege bi rastî îlah bana. Ma weredûha Nediketine cehenemê de. Wekî ku îlaha, wekî ku îbadetkirinê heq dike ku jê re were îbadetkirin, naxwe nedikete cehenemê de. Ve kullun fîha xalîdûn. Avana yanî milet jî û serokê wan jî hemû wê tê de ebedî di cehenemê de bin. Mesela milet ji serokekî yanî însanekî weke xwe re îbadet û taat dike. Yanî qanûnê wî li xwe qebûl dike. Ê win win û tevlî wan îlahê wey sixte wan serok û mezinê wa hûn ê ebedî di cehenemê de bin. Û lehum fîha zefîrun û ji wan re heye di wê cehenemê de hîrehîr. Û hum fîha la yesmeûn û hes nakin. Hes nakin. Lê innellezîne sebeqet Lê innellezîne sebeqet lehum minnel husna Lê muheqeq awanê go berê me ji wan re soz daye ji teref me ve go me got cennet ji wan re heye. Ha vanê wilo go bawermend in, Ulaîke anha mub'edûn, ew ji wê cehennemê a dûr in. La yesmeûne hesîseha, dengê cehennemê nakin. Wehum evan ehlê cennetê fîma îştehet enfusuhum, di wî tişta go dilê wan bixwazê, dilê wan di cennetê de çi bixwazê, xalîdûn, A di nav wan nîmeta de ebedî na heta hetayê wê bimênin û la yehzinuhumul feze'ul ekber ew tirsa wê rojê a qiyametê ew tirsa mezin wan natirsênê ew kul û derd û xemgînî wan natirsênê we teteleqqahumul melaîketu û melaîket têne pêşberî wan têne pêşiya wan û halo dibêjin dibê haza yewmukumul lezî kuntum tuadûn ev ew roja ku Ji we re soz hatibû dayîn. Ha. Belê gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja. Em ê li vê dirê weşana xwe ya zindî em ê bi dawî bikin. Hê ayetê derheqê cehenemê de mana ev beşa siyayê ku me gotî. Înşallah me hê berdewamiya wa bênin Rebbê alemê izn û destûrê bidê. Bimênin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekat ve axiru da'wana en elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.